Leysekvanê Kurd yên Rojavayê Kurdistanê li derbiderî û penaberiyê di behremendiyên xwe de berdewam in. Li Ewropayê jî hejmareke berfireh cihê xwe di tîm û yaneyên topa pê de di nav lîgayên welatên Ewropayê de digirin. Tîma navçeya Lotê ya ser bajarê Munster ve li wîlayeta Bakurê Rhein Westfalya ya Almanyayê ku bi asta Lîga 4 tê naskirin. Du leysekvanên Kurd yên Rojavayê Kurdistanê cihê xwe tê de digirin, rola wan di serkeftinên tîma wan de heye. Mihemed Omar ciwanekî Rojavayê Kurdistanê ye, bi xwe ji gundê Sihil yê ser bi Tirbespiyê ve ye, 39 salî ye, palewan û xwedan behremendiyeke taybet e. Her wiha leysekvanekî din bi navê Şêrzad Mihemed Brahîm ku xelkê bajarê Qamişlo ye, bi tîma Lotêre ku nişteciyê wê deverê ne, dileyîzin, roleke wan ya berçav di pêşketina tîma wan de heye. Behremendiya Mihemed kêm nimûne ye û hîn li xulên topa pê li Qamişlo dema dileyîst, ew behremendî bi kar tanî, tevgera ku dikir, dibû cihê kêfxweşiya hemî leystikvan û cemawerên maçê di nav wan de tîma beramberî wan dileyîst. Niha jî li Ewropayê hîn Mihemed xwe diqulipîne û topê tarûberekî dirêj davêje. Xola topa pê ya Lîga 4 li bakurê Çemê Rhein ya Almanyayê ku ew dever pê tê naskirin, ji beriya mehekê ve dest pê kiriye. Tîma Lotê wekû encam carekê serkeftin bi dest xistiye û du caran bi ser neket. Di cara dawiyê de bi yek golî ji her tîmekê re maç bi dawî hatiye. Leystikvanên tîma Lotê Polonî, Rûsî, Alman, du leystikvan ji penaberên Rojavayê Kurdistanê li xwe digire. Li gorî leystikvanê Kurd Mihemed dibêje, ew ji wan encama nerazî ne, pêvîna karibin bi tîma xwe re qehremaniya wê xolê bi dest ve bînin. Li Ewropayê tîm û yaneyên Kurdên Rojavayê Kurdistanê jî hene, wek yaneya Dilkurd li welatê Swêdê ku ji 2004an ve hatiye damezrandin. Xwedan cemawerekî berfireh e. Her wiha yaneya Kurdvîn li Vienna paytexta welatê Nêmsayê. Hêviyên wan hene ku cihê xwe di astên bilind de ji lîgayên Ewropayê de bigirin û navê welatê xwe û aleya Kurdistanê li ahengên werzişê li cîhanê bilind bikin. Elî Omar.